Tevî zext û gefên Amerîkayê Îran û Oman li ser girtina tengava Hormuzê li keştiyên leşkerî li hev kirine. Ji bo bigihîjin çareseriyekê jî Wezîrê Karê Derve yê Qeterê îro çû Tehranê. Alozîya li rojhilata navîn Kur dibe. Îran û Oman li ser nûkirina tevgera keştiyan li tengava Hormuzê gihîştin rêkeftinekê. Cîgirê Wezîrê Karên Derveyê Îranê Kazım Garîbabadî ji televizyona devletê re ragihand ku di çarçoveya vê rêkeftinê de rê nayê dan ku keştiyên leşkerî di tengavê re derbas bibin. Garîbabadî diyar kir ku rêyên keştiyên bazirganî yên niha demkîne û divê di nava sih heta 6 rojan de planekê demdirêj were amadekirin. Ev gav piştî gefên serokê Amerîkayê Donald Trump hat. Trump gef li Omanê xwar ku eger bibe asteng, ew ê wî welatî bombebaran bikin. Rêveberiya Amerîkayê nîgeraniya xwe raber kir ku rêveberiya hevpar a tengavê berjewendiyên wan dişkîne. Di heman demê de Trump got ku wan li hember Îranê serkeftinekê mezin bi dest xistiye û ji bo gotûbêjan lêza wan tune. Trump her wiha îdia kir ku rêberê oliyê Îranê Mukteba Xameneyî giran birîndar bûye. Her wiha operasyonên bazirganiya deryayî ya Ingilistanê jî ragihand ku li tengava Hormuzê keştiyek hatiye hedefgirtin û agir pêketiye. Operasyonên bazirganiya deryayî ya Ingilistanê diyar kir ku agir hatiye vemirandin. Hemû xebatkarên keştiyê de ewlehiyê de ne û lêpirsîna rayêdaran dewam dike. Bandora vê krîzê li ser aboriyê jî gelekî giran e. Rêveberiya Balafirgeha Dubayî ragihand ku hejmara geştiyaran di nêvê yekemê îsal de ji sedî sih û yek kêm bûye. Laliyê din Wezîrê Karên Derveyê Îranê Abbas Araqçî ji neteweyên yekbûyî re peyam mekşand û zextên aboriyên Amerîkayê li dijî sivîlan şermezar kir. Ji bo rawestandina vê krîzê hewildanên navneteweyî zêde dibin. Piştî Iraq, Oman û Pakistanê niha Qeter jî ket tevgerê. Berdevkê Wezareta Karên Derveyê Qeterê Mecid El Ensarî ragihand ku Wezîrê Karên Derve ji bo çareserkirina aloziya tengava Hormuzê li Tehranê ye.